Nûkeya me fam kirî kêşeya sereke li pêşiya temamnebûna nîsaba qanûnî rêjeya yasayî ya parlamenteran di nav hola parleman madeya 42 ye ku behsa zêdekirina bacan li ser sotemeniyê bi giştî li ser gelê Iraqê tête kirin. Gelek parlamenter jî li dijî vê yekê derketine û dibêjin nabe zêdetir barê xelkî bihête girankirin ji ber ku hûn dizanin rêjeya hejariyê li Iraqê behsa zêdetir 25%ê tête kirin. Bi hezaran gencên Iraqî bêkar û xebatên zanîngeh xilas kirine. Lewma zêdekirina bac û rusûmatan bi taybetî sotemeniyê ku Iraq yek dikarin bêjin duyem welatê herî zêde berhemhênerên sotemeniyê çima bacê li ser xelkê xwe zêde biketin. Ev e jî xaleke nakok e ji bilî wekê ku di navbera partî û yeketî jî nakokî hebûn hewedît li ser benda çardan bi taybetî birgeya heştan. Mêvanê min pêşî axiftina xilas bikem diyare amade ye jî hêjaya Ebdullah Salih endamê pêştirê Parlemanê Iraqê gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hêjaya Ebdullah. Tu dibînî bawerim te guhdariya ragihandina Partiya Demokrata Kurdistanê jî kir ku gotî me gelek hewl da ku hîç metirsiyek li ser qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê biçûkkirin û bêdesthilatkirina Herêma Kurdistanê çênebît. Lê diyar e Yekêtî bi tena serê xwe û li dijî hemû hizbên Kurdistanî li Bexdayê tevgeriya û biryar dan ew birgeya heşt ji madeya 14 ya proje budceyê pesend bikin. Tu çawa dibînî gelo? Spas bo we bo mêvandariyê spas bo hemî bîner û guhdarê 24. Dîtina min êketiye yanî nediviya we kirba lê piştî ev ev tişte piştî hatiye encamdan divêt êdî em em gelek vî mewzûî mezin nekîn. Yanî ev êketiyê digehim xala êkê ku wekirî wekû diayetek hilbijartinê ye bi xwe kirî. Bêjit cemawerê xwe, bêjit xelkê deverên ew lê deselatdar, ev e min ev xale daxilî bo cê kir, da ez berevaniyê ji we bikim. Yanî dîtina min ev e xaleke girêdayî hilbijartinê dahatiyê Herêma Kurdistanê ne. Baş e. Dîtina min xala duwê ji vê mewzûî li gel pesendkirina wî birgê birgê heşt ji madê 14 hîç hêzek nîne bişêt wê wê birgê cêbecê bikit. Hîç hêzek li Iraqê nîne bişêt wê birgê cêbecê bikit nahiya destûrî ve. Çunke ew birge bi xwe bi xwe naveroka wê û cêbecêkirina wê dijî destûrî ye. Herêma Kurdistanê qewarek destûrî ye, xudan dezgahên xwe yê dest birêvebirina xwe ye, dezgehê tenfîzî, dezgehê yasadananê, dezgehê qezaî we pêk hatiye ji van her sê parêzgeha. Yanî pêk hatiye ji parêzgeha her sê parêzgeha destûrî de. Bo bo ku êk bişêt ku parêzgehek ji van parêzgeha ji Herêma Kurdistanê derbê xit yan cuda bikit, pêngavê dî hene. Baş e, mamoste aha li ser wê eger qasekê bide em ji kerema xwe. Mamoste Abdullah, tu dibêjî ev birgeya hatiye zêdekirin ne destûrî ye. Belê. Lê Parlemanê Iraqê deng pê da û pesend kir. Çawa dibîtin birgeyeke ne destûrî parleman pesend biket û bikete yasa? Wê gavê, madem ne destûrî ye, îmkan tê de bihête rakirin? Ta nebihête lêdan? Cêbecêkirina wê ne cêbecêkirina wê ne mumkîn e. Yanî ev bergeye bo te haletê cêbecêkirinê îmkana wê tune. Îmkana wê nîne. Ne Reîsûlzerat şêt, ne Encûmenûzera Iraqê şêt, ne Parlemanê Iraqê şêt. Çunke devera Silêmaniyê û Mendaqê dî demê destûrê Iraqê çêbî cuzeke ji herêma qewarê Herêma Kurdistanê. Ji bo ku Silêmanî yan Duhok yan parêzgehe yan Hevlêr ji vê qewarê vê herêmê derkevit pêngavê diyê destûrî hene. Vêt ew pêngave bêne peyrewkirin. Rêka wê ne ev e ye eva hatî kirin. Eva hatî kirin dîtina min du nuqte ne. Nuqta êkê ew e ewa min gotî ino wekû diayet hilbijartinê ye êketiyê bi xwe kirî ji ber ku cemawerê xwe û xelkê xwe û devera menteqa xwe ya ku ew lê deselatdariyê dikin wana razî bikit. Xwe nîşa wan bidin ku berevan e ji mafê wan. Xala duwê bikite bikite wekû dibêjin kaxezek zextê, fişarê li ser hikûmeta herêmê ino diyar e hinde daxwazê wan hebîne di demê xwe de nehat necêbecêkirin. Baş e. Yanî ev her du Mamoste xala ne Ebdullah. we Di ragihandina partî de hatiye Yekêtî Takrewiyane ev pêngave havêt li dijî hemû hizbên Kurdistanî lê me dîsa neviya kêşeyên mezin keyn bo xatira weberhênanê, bo xatira nerawestandina jiyanê, bo xatira neberdewamiya kêşeyan. Madem armanc jê biçûkkirina qewareyê Herêma Kurdistanê û jêwergirtina desthelatan û parçekirina Herêma Kurdistanê bîtin, Çawa Partiya Demokrata Kurdistanê li hemberî tiştekê wiha dikare bêdeng bimîne? Yan jî di dahatû de dikare çi bike? Bi rêya yasayê helbet. Yek, yek ev birgahenê çi demê nuhe du parlamentarêt Herêma Kurdistanê Ne şert e île ji partî bin, yanî ji çi kutlê dî bin, çi fraksiyonê dî bin, biçin Mehkema Îttîhadî şikatê bikin, diêt hilweşandin. Çunke di bingehê xwe de nehatiye deynan bo cêbecêkirinê. Yanî di bingehê xwe de ev birge nehatiye deynan ku bête cêbecêkirin. Çunke cêbecêkirina wê îmkaniyet nîne. Îmkansiz e. Yanî ne mumkîn e bête cêbecêkirin. We kî şikatê bikit ev birge diête hilweşandin. Ya duwê partî tiştek baş kiriye. Goreyê di beyannama partî de hatiye ji bo ku jiyan berdewam bit, ji bo ku avadankirina herêmê berdewam bit me em li gel vê mewzûî çûyn û dê çîn. We li vêre ez dawa dikim ino Em wekû partî destpêşxer bîn bo vegerandina baweriya bi êkûdû. Yanî kêşeyek me nuhe li Kurdistanê heye bi heqîqet ku ino bêbaweriyek durist bîye. Xala êkê ya serekî ya partî we hikûmeta Herêma Kurdistanê we bi taybetî cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî eve ye pêngavê cidî pavêjit bo Vegerandina bîr û baweriya fîqe ku bawerî bi êk û du hebin da ev kêşên henê bingehê wê nemînit we wezih hudû bibit, aram bibit we mewzû bêne çareserkirin. Mamoste Abdullah, tu dizanî mesele kêşe ne tenê mûçe ye ku parekî firêken heta mûçe pê bihête dan. Gelek kêşeyên dî li Iraq û Herêma Kurdistanê hene. Ji wana kêşeya jîngehê ye, kêşeya avê ye, jêrxaneya aborî ye, bêkarî ye. Mesela em bêjin ji şivêdî were, bawer im dihî êvarî heta vê gavê jî toz û xol e li Iraq û Herêma Kurdistanê. Heta nûke jî geriya min a tisû jî tin. Yanî ev kêşe dê çawa hêne çareserkirin ku bûdceyekê temam û rêkxistî bo nehatiye dabînkirin ne ji li ser pişka Iraqê ne jî bo Herêma Kurdistanê. Taban ev pêngava êkê zanî pêngava êkê bûdce li Iraqê çawa tête danan. Hikûmeta encam yanî Encûmenî Wezîrê Iraqê dawa ji wezarata dikit, dawa ji hemî wezaretên Iraqê dikit ino planên xwe deynin ka we çi divêt, we divêt hûn çi bikin bo vê sala bêt, we çend pare pê tivîne. Yanî bûdce ji tu zanî du tiştêt esasî ne. Bûdce teşxîlî ye ino evêt bo mûçe û û karê rojane tên serfkirin we bûdce karînan e yanî çi dibêjin weberhênan yanî qismê îstîsmarî ye qismê weberhênanê ye. Eve eve guneha wan wezarata ye ew ên peywendîdar Di vî mewzûî de û li vê re em weko Herêma Kurdistanê bi heqîqet piştî bûdce bête pesendkirin û xelas bit û parêd me, parê pişka Herêma Kurdistanê bête Kurdistanê em dê toşî mewzûek dî bîn. Ew mewzûeş eve ye, ew pare dê çawa hêne serfkirin. Baş e. Çawa dê hêne serfkirin. Çunke me Êk, me weko Herêma Kurdistanê nuke bûdce nîne. Çunke Herêma Kurdistanê vê xudanê bûdcê xwe bid. Goreyî ew parê teyn vê salane xita xwe deynit, bûdcê xwe deynit. Dê çi li van para kin, çawa serf kin, her her ka çawa hikûmeta Iraqê ji wezareta dawa dikit, Encûmenî Wezîranê Herêma Kurdistanê jî vê tu şemî wezareta Baş e mamosta Ebdullah ve pirsekê din e hindekî ji vî babetî dûr e em dixwazin di çarçoveya babetê de bimînin ji kerema xwe. De ne bila bila bes e. Belê qurban. Bila bila bes ez xalek dî bêjim. Belê. Nuke budce vê til perlemanî bête pesendkirin. Nuke mişkîla me mişkîla perlemanî ye. Ew perleman me nemaye ew ê ew ê wê budcê pesend kit. Ez nuhe weko pêşniyarek dawa ji cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî dikim wê muhîmê bidite Encûmenên parêzgahên Herêma Kurdistanê yanî hikûmatên mehellî, encûmena parêzgehê li gel li gel muhafiza li gel ewa ew vê budcê pêtiviyê dixwe, tiştê dixwe, hemê dixwe hemiyê îqrar kin we pinêrin bo encûmenî wezîra bibite projê weko projeyasayê budca Herêma Kurdistanê Da ku şiklek zelal bê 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 got gotkê tirve wê ve bêne serfkirin baştirîn rêk bo xizmeta xelkê Kurdistanê. Mamosta Ebdullah, te di axiftinê xwe de bîdayetê amaje bi gotinekê kir, min xwest serinca xwe dîsa bikêşime ser wê. Te gotî, temam yanî siheta partî xweş bît, bila kêşe mezin nebin, bila bi aramî bîtin, ev babete hindê nayînît ku bi vî rengî bihête mezinkirin. Baş e, Pirsyar eve ye, boçî di nava bûceyekê zebelahê ji bo sê salan li Iraqê, boçî serinc tenê li ser hindek xala bimînîtin û ew xal in yên ku pêştir rêkeftin li ser hatiye kirin? Boçî tiştê dî hemî bihêne ji bîr kirin û dest bihête birin bo biçîkkirina qewareyê destûrî yê Herêma Kurdistanê ku rîbarekê xwînê Enfal û cînûsaydan ava bûye bi dest hatiye? Kî ye sedem? Boçî? Boçî ez te tiştekê serinc rakêş serincê min rakêşat van roja de. Belê. Min gul min gul min gul serokê newey nê bû axift gotî eger ew 10% mesela paşekewtî hate ladaniş iş iş projê projê budcê em dê şikayetê kîn layê mehkema îttîhadî. Min hizira xwe kir min gotî baş e ji 2014 hikûmeta Iraqê bo cih Herêma Kurdistanê hemî birî. Çi sebebê hebit? Bo min mişkîle nîne sebeb çi ye û ew hikûmeta Iraqê çi dibêjit? Çunke nahiya destûrî ve hîç rengekê nabit budce bête birîn. Çunke budce ne milkê hikûmetan e. Budce milkê xelkê ye. Ratibê xelkê ye we heta we berhênan jî bo xelkê ye. Min hizra xwe kir baş e bo êk ji we. Ev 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 roke hûn gelek gelek şiday û ew e we rojekê hizir nekir hûn şikatekê bikin li mehkema îttîhadî ser mafek yên Herêma Kurdistanê. Hema çi mafê hebit? Yê Herêma Kurdistanê. Bo çi îlle hûn zîrek in biçin şikata bikin dijî dijî Herêma Kurdistanê sewaen hikûmeta herêmê di wê xalê de durist bit yan ne durist bit ev e ne mewzû e. Ne kêşe ye. Lê mêşke ev mêşke heqîqet ev mêşkit serê xelkê me de û layenên siyasiyê me de û hizbê Kurdistanî de ev mêşke me nagehîne tu ca. Ev mêşke me nagehîne tu ca. Ev ê boca ev ê boca Iraqê dinyayek kêşayê tê de. Ji bilî ev ê navbeyna ev ê me bi xwe bi xwe nizanim çi dinyayek kêşediyê tê de. Meselen mîzaniya mîzaniya Heşd Şebî 500-600 milyon dolar hatine zêdekirin. Ser çi esas bo çî? Û û meselen ratibê pêşmergê herêm pêşmergê me kêmtirîn ratibet hêzit hêzit emnî de. Belê rast e baş e. Kêmtir e şiyê Heşd Şebî, Mamosta Ebdullah. Eskerî, kêmtir e şiyê Tenê gava mirov li vê bendê temaşe diketin. Mesele kêmtirîn mûçeyê Heşdê, kêmtirîn mûçeyê Sipayê, kêmtirîn mûçeyê pêşmergeyê. Mirov dikare bi zelalî fam bike Ev e planeka rêkxistiye bo biçûkkirina bi hemû rengan Herêma Kurdistanê. Li ser hemû esasan, Kurdistan çawa dikarît xwe ji van metirsiyê û destê nav xwe bi taybetî di nava vê planê de hey biparêzîtin? Aya Dadgeha Federal dikarîtin hîç rolekê bigêrît bêlayen di vê navberê de? Ez ez xwe dijî hindê me em pêşwext hukmî li dadgeha federal bikîn bêjîn wela em naçîn çi tiştî nakîn çike her manê bo me wena çi nakin. Ez bawer nakim wesa bit çike me ne me neceribandiye. Sekê tiştekî bi te bêjim. Li 2014 dema hikûm Malikî bo cihê Herêma Kurdistanê birî, min bi xwe şexsî min gele nivîsîn nivîsîne ser vî mewzûî. Min li hemî televîzyonên Kurdistanê jî yên me min daxwaz kiriye xelk şikatê bikit. Munezematên mujtema medenî şikatê bikin. Perlemanterên me şikatê bikin. Hikûmeta herêmê herin şikatê bikin li Mehkema Îtîhadî. Çunke destûr gorey destûrî hîç sebebekê Budcê herêmê nayê birîn. Ev e êk. Du, me, me çi nekir. Du, rêja 17 sedê ke înan xwarê. Belê. Gorey ew ew yasa di wextê hikûmeta Elawî de hatî çêkirin, ew demê hikûmeta Elawî, hikûmeta Elawî sulta yanî desthilata yasedananê ji bî we cêbecêker ji bî. Ew yasayê dibêjit 17 sedê pişka Herêma Kurdistanê ye heta ku serjimêrî bête kirin. Belê. Yanî heta ku serjimêrî li Iraqê bête kirin em bizanîn nifûs çend e. Bê ser yanî ev 17 şertê wê serjimêrî ye. Bê serjimêriyê 17 înane xwarê. Me şikat nekir li Mehkema Îtîhadî. Heta ev rojî. Ev rojê ez dawekar im. Zirûfên min ne musaid in. Zirûfên min musaid ban ez da çim Bexda şikatê kim. Ev roje ez dawekar im şikatê li Mehkema Îtîhadî tescîl kin ser van xala. Çunke eve eve û ez bawer im em dê şikatê qazanc kîn. Çunke destûr destûr e Mehkema Îtîhadî neşê tiş nesl destûrî derkevit. Bes me çi nekiriye. Em nakîn. Baş e. Em ber xwe hukmê pêşwext didîn. Belê. Mamosta Ebdullah Saleh endamê pêştirê Parlemanê Iraqê gelek spas bo hewa her hebin mandî nebin. Selamet bî zor spas bo hewa jî.